kesin. Her nefes devru dev yağlaya. Ve hep can verir ben de valemeye. Destpêka şerê Sûriyê û taroja weke îro bi sedan girov û artêş hatin damezrandin û herdem nakokî û milmilanî û şer û pevçûnên wan li hember hev hebûn û bi hev diketin û birjandina xwîna Sûriyan tu kes bêpar û tawan û gunehkirin nebû. Bi tenê hêzek Kurdî di nav hemû hêzin li Sûriyê de destê wan bi xwîna Sûriyan de nehate gevzandin. Ew jî hêza pêşmergeyên roj an koleşkerê rojin. Hêza pêşmergeyên roj hêzeka Kurdî sade ye. Tu têkiliya pêkhateyên din têde tune ye. Ji keç û kurên Rojavayê Kurdistanê pêk tê ji xelkê Efrînê bigire ta dêrika Hemko. û ji destpêka şerê Sûriyê berêxwedana Herêma Kurdistanê û nexwestin destê wan bi rejandina xwîna Sûriyan de were tomarkirin û dîroka wan reş bibe. Lewma xwedane hev û li Herêma Kurdistanê bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî ew hêz hate damezrandin. Piraniya wan pêşmergeyan ji artêşa rejima Sûriyê veqetiyane û di kuştina xwepşandaran û rixwandina mal û dizîna milkên welatiyan li Sûriyê de beşdar nekir û red kir. Her wiha beşek ji wan ji ber sedemên cuda cuda wek sedemên siyasî û civakî neçar bûn ji herêmên xwe li Rojavayê Kurdistanê derkevin û tevlê wê hêzê bibin. û beşek din ji xelkê sivîl weke xwebexş tevlî pêşmergeyan bûn. Ubeydullah Abdüselam ji xanê wergirtin peyam wergirtin peyam. Ubeydullah Abdüselam ji xanê wergirtin peyam wergirtin peyam. Wan fêrkirim wana Hêza pêşmergeyên roj di 12 adara sala 2012 de hatiye damezrandin û di gelek xwelên rahînan û perwerdekirinê de beşdar bûne ku bi şêwayekî akademî li ser pêkanîna hemû curên çekan, sivik, nîvgiran û guran hatine fêrkirin. Hejmara wan derdora 7000 pêşmerge ye û gelek efser piştî beşdariya wan di xwelên efseran de bi serpirestîya efserên biyanî yên pispor derçûn û cihê xwe girtin. Di gelawêja sala 2014 de dema êrişa hovana ji aliyê rêxistina Daişa teror de hatiye ser Herêma Kurdistanê bi dil û can û bilehengî û girnasî û qehremanî bi hevşanên xwe yên hêzên pêşmerge re beşdarî di şerde kir û beravaniya xaka Kurdistanê kir û destanek di wî şerî de tomar kir û hêşt ku navê xwe di dunyayê de belav bibe. Di cudmeha sala 2017 de dema çekdarên hejda şeعبî êrişî Herêma Kurdistanê kiriye dîsa hêzên pêşmergeyên roj xwe ji hêştina di beşdarîkirinê di wî şerî de nekir û destanek din li Rebîa û Zumar û li ser Sînûrê di navbera Rojava û Herêma Kurdistanê de tomar kir û mil bi mil bi fermandeyê hêzên taybet ya pêşmergeyan Birêz Mensûr Barzanî nehêştin ku dijmin bi bostekê berevxaka Kurdistanê ve were û ta roja weke îro diruşim û sumbula li ser sîngê Birêz Mensûr Barzanî navê pêşmergeyên Rojava li ser e ji ber ku bi çavê xwe xwaragirî û berxwedana hêzên pêşmergeyên roj di şerde dît. Herçend ez bipeyvem ez nikarim qehrimaniya wan bibêjem ku çend qehreman bûn û çawa bergirî kir axa Kurdistanê. İhtimala zor lêre hêng nezanin ku çi şerekê qurs bû. Bawer bikin şerê du dewleta eger du dewlet şerek bên her wesa dê qesba topahê te kirin bes ew birayet me pêşmergê Sengerê bergiriyê de şêr bûn qehreman bûn û mecmuayekê birayet meş nûke înşallah yel bi heştê û herdem bi serbilindî û serefrazî dibêje ku ew endamekî hêza pêşmergeyên roj e. Heta hêng qebûl dikin ez pêşmergê leşkerê roj û me ve distîjin. Her wextekê şim ku ew şeref li min wergir ku ez pêşmergê leşkerê roj nebim hêng xwedî lê vekin nexwast lê ve nokir. Bidihan ji ciwanên Kurd di wan her du şerên navborî de şerên Daeş û hejda şeعبî de canê xwe kirin qurbaniya xaka Kurdistana pîrûz û şehîd bûn û bi beşdariyeke mezin ji xelkê başûr xatir ji wan pakirawanan dihata xwestin û bi sîngekî fereh û bi şanaziyeke serbilind li Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li termên wan dihate kirin û li nav xaka xwe de bi xak dihatin spartin. Her wiha beşek ji wan pakirawanan ji ber dûrbûna rê li Herêma Kurdistanê bi xak dihatin spartin. Di sê sebata sala 2019
و بداخویانیەکە فەرمیش ji serkirdeyên pêşmergeyên leşkerê roj li jêr navê ji kok bû reseniyê serkirdayatiya pêşmergeyên roj cudabûna rêveberî ji hêzên zêrevanî ragihand û spasiya hêzên zêrevanî li ser kar û xebata wê ji bo leşkerê roj kir û sûza berdewamiya tekoşîn û xebat û berxwedaniyê da. Keç û kurên Kurdiyên pêşmergeyên roj wekû çawa beşdarî di şerê mezintirîn rêxistina Daişa teror herwiha şerê hejda şeعبî de kir herdem radikînin ku amadena beşdariyê di beravaniya xaka Rojavayê Kurdistanê de bikin û dîroka Kurdî û ya Sûriyê bi taybet di çarçoveya salên de bi şanaziyeke mezin nîfsandiye ku bi tenê hêzên pêşmergeyên roj destê wan di kuştina Sûriyan de ji Ereb, Kurd yan pêkhateyên din de nebûye. û herdem çekên wan ji bo dijmin rakiriye û di hezir û ramanên wan de ku tu carî di kuştina sivîlan de beşdar nakin. Lewma îro hemû miletê Kurd ji kal û pîr û keç û kur û mêr û jin ji dêrika hemkota efrîna rengîn dixwazin ku ew hêzên pêşmerge werin û xaka wan biparêzin û destê xwe deynin ser wan herêman. Pêşmerge